Gulê dema ku li dersa xwe dixebitî, di nava pirtûkan de dixewre çûbû. Gulê ji xwendina pirtûkan gelek hez dikir û gelek jî ji dersê hez dikir. Ew di hemû dersên xwe de serkeftî bû. Ji ber Gulê di nav pirtûkan de dixewre çûbû, xewneke ku pirtûk têde hebûn dît. Gulê dît ku kîvrûşkek li bin siyadarekê rûniştiye û pirtûk dixwîne. Navê wê Pirçû ye. Li aliyê din jî gelek kîvrûşkên reng bi reng ji xwe re dileyîzin. Kîvrûşkên ku dileyîzin ji Pirçû re dibêjin were em bi hev re bilêzin. Pirçû dibêje, na, ji ber ku ez dixwazim pirtûk bixwînim, naxwazim bilêzim. Hevalên Pirçû hemû tinazê xwe pê dikin û dikenin. Ka tu dê çi fêm bikî ji pirtûkan? Wê çi fêdeyî bide te? De were em bilêzin û li kêfa xwe binêrin. Pirçû guhna de wan û her ew pirtûkan dixwîne. Rojek, du roj, sê roj, her roj hevalên Pirçû tên bi Pirçû yariyan dikin û dikenin. Pirçû, Pirçû xwendekar, Pirçû, Pirçû xwendekar. Hevalên Pirçû dikin nakin, Pirçû dev ji xwendinê bernade û nalîze. Dem têde derbas dibe û çend mehşûn de rojek hevalên Pirçû dema ku dilêzin, yek ji wan dike hawar û qêrîn. Hemû heval baz didin bawî hevalê ku dike qêrîn û dinêrin marek bi hevalê wan vedaye. Mar bilingê hevalê wan vedaye û reviyaye. Ew kîvrûşka ku mar pê vedaye dike qarewar, lê tu kes nizane çi bike. Dengê qarewarê diçe Pirçû jî. Pirçû radibe û têba hevalan. Dinêre ku mar bi hevalê wî vedaye. Hema pêşî qayîşa xwe derdixe û bi seriya cihê ku mar pê vedaye ve girê dide, bişre ji erdê perçeyek cam dide destê xwe û piçikek devê birînê diqeleşe ku jihrî jî bi xwînê re dertê derve. Bi vî awayî jiyana hevalê xwe xilas dike. Dema ku bavê wan tên bawan, hemû ji Pirçû re spasiyan xwe dibêjin û dibêjin eferîn Pirçû, tu her bijî. Roja din dema Pirçû tên nava hevalên xwe, dinêre ku hemû hevalên wî her yek rakiriye pirtûkek û dixwînin. Pirçû gelek kêfxweş dibe. Di vê navberê de Gulê jî xewra dibe û dîsa dibêje. Rast e, heke mirov bixwîne, dê mirov serkeftî be. Xwendin gelek xweş e. Mirov şareza dike, zane dike û serkeftî dike. Mirov şareza dike, zane dike û serkeftî dike.